Li studyoyê me mêvandariya xanim Emîra Temo, berpirsa jinên Kurdistan Sûriye, beşê Girkşaxê Girkêlegê li studyoyê me kiriye. Xanim Emîra tu bi xêr bê. Ser sera û ser çava em destpêkê de spasiya bernama we dikin û çi karmendê wê. Ser çava. Belê xanim hûn wek Yekîtiya Jina li Rojavayê Kurdistanê nerîna we hûn wek jin li ser rêkeftina Duhokê her wiha lêvegera siyasî çi ye? Bi rastî em spasiya serokê me yê hêja Mesûd Berzanî dikin ku ew her du encûmen bigihine biryarekî û yek dengî û yek helwestî bak. Lê em hêvî dikin nebê Hewlêr yek û Hewlêr dido. Tiştê xalên gotûbêjîn bi wa re bûyî ser erdê ala erd li waqa werne pêkhatin. Belê. Nerazîbûna we li ser wê yekê yanî çi ye? Hûn ji ber çi li ser wê nerazî ne? Nerazîbûna me ji lêvegera merceîya siyasî Bi rastî me dixwest ev her şeş kursiyê hinê bi taybet yê jinê bin. Ji ber ku mafê jinê jê hatiye xwarin. Ev munezematê mujtema medenî, kesên sivîl karê wa heye me dixwest ew jî bi wa re alîkar bin. Yanî hûn niha di nerîna we de dawîbûna vê lêvegera siyasî wê çi be? Yanî wê karê wê çi be? Hûn ê jê razî bin yan na? Hinga ku lêvegera siyasî ev her şeş kursiyê hinê bi taybet jin bana. Me jî weke gelek partiya em xwe dibînin munezemek mujtema medenî. Em jî bare arîkar bana di va xalên hatî danîn de. Lê nêzîkî du jina di nav lêvegerê de hene. Lê dîsa hûn nabînin nûnertiya xwe. Yanî jinên Rojavayê Kurdistanê tu berî demekê ji wir hatî. Çi dibêjin li ser vê yanî? Ew jî hevalên me yê Xerbî Kurdistan in, Meclisa Xerbî Kurdistan. Me dixwest jinên dî jî bi we re alîkar bin û bi hevdû re vî karî berdewam bikin. Belê. Ez werim ser babeta Yekîtiya we, Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriye ji me re behsa wê bike çawa hatiye damezrandin, karê got kê çi ji bo jinê li Rojavayê Kurdistanê dike? Yekîtiya Jinên Kurdistana Sûrî 2010 hatiye damezrandin û karê wê tewîya jinê ye. Muesesek mujtema medenî em xwe dibînin tê de kar dikin û kesên îdara wê dikin çar kes in. Xwe Neştîman Perwîn Şemdîn ji Dêrikê ye û Emîra Temo ji bajarê Girkê Legê ye. Teban ez im. Û xwe Arya Cuma ye û Şêhnaz Diya Arya ye. Ev kesê hinê weke rêveberiyê jê re dikin Heya Ulya. Belê, tu ji me re behsa çalakiyê xwe bikin, yanî hûn çi dikin li Rojavayê Kurdistanê ji bo jinê? Çalakiyê me ji bo jinê em ji we re dewrata divekin. Dewratê çi? Em ji we re weke dewratê tesqîfî ji we re divekin, dewrê kadro weke dewratê temrîdê em ji we re divekin. Dewratê komputer ma komputer wa em ji we em ji we re divekin. Belê xanim Emîra, di nerîna te de derfet li Rojava ji we re hatiye ku hûn yanî bikevin mecalê siyasî de û li gel zilama kar bikin? Yan di nerîna te de hîn derfetê nadine we? Ew derfet hîn ji me re nehatiye em bi karê siyasî rabin û em bikin. Lê belê em weke mujtema, munezemek mujtema medenî ji wextê şoreşê dest pê kirî ve me jî mil bi mil re em bi wan re alîkar in. Belê. Yanî û ez ji te fêm dikim û ne bi ser çi partiyekê ne li Rojavayê Kurdistanê. No, em serbixwe ne û em ti partiya ve negirêdayî ne. Belê. Belê gelek spas xanim Emîra Temo berpirsa Yekîtiya Jinên Kurdistan li Sûriye şaxê Girkêlegê di me re amade bûyî li.